Henar ji malbata fêqiyan e. Cara êkê ji rojhelata navîn belavî dinyayê bûye. Henar di nava civaka Kurd de weke sembola tenduristiyê jî tê zanîn. Berê dema di nava civaka Kurd de yek nexweş dibû berî bigihînin dextorekî digotin ka henarekî bidinê dê sax bike. Ji bo wê di nava civaka Kurd de bûbû keltûrek henar bi kijîrkan ve dikirin. Werzê peyîs û zivistanê hindek dixwarin û çendek jî ji bo nexweşan radikirin. Li seranserî cîhanê bisadan lêkolîn li ser henarê hatiye kirin, gihiştina wê encamê fêqiyekî herî bi tendurist e. Sûdên henarê. Henar tevgera xwînê di laj de zêde dike û mirov ji dilçikîn, celta dil an ku qilb qirêziyê diparêze. Henar xwîn di bin çerm de dide tevgerê, leza wê zêde dike, dibe sedemê ku pitir çermê laj gênc bimîne û ciwaniyê diparêze. Henar hêza zewqê bi mirov re zêde dike. Henar antîhipertansîf e. Yani henar şiyana wê heye, fişara xwînê, tansiyon an ku dextê da bi xerrêjeya normal. Henar donyata bi zerer di nava xwînê de kêm dike, nahêle donya damarên xwînê bixetimîne. Ya herî girîng henar şiyanê wê heye dikare li gel êşa ziraf, kanser şer bike û dij bisekine. Henar herareta mirov tîne xwarê, bêhalî û bêxîretî bi mirov re nahêle û hêzê dide mirov. Henar ji bo spîkirina diranan, mîna mecûna didanan karîger e. Henar îshal henavê mirov radiwestîne. Ger hatu henav an ku zigê we çû, tovilê henarê bikelînin ava wê vexwin. Dermanê henavçûn û îshalê ye. Henar dermanê zikêş titmê ye. Dema hatu titme we girt, taybet henarê tirş bixwin. Henar helgirê vîtamîn C, K, asitafolik, potasyum, magnezyum, kalsiyum û çînko ye. Sîsikên henarê ji lîfê pêktê û di henarê de omega 5 heye. Daliyê antîoksîdê de henar dewlementtirîn fêqî ye. Spas we me temaşe kir.